داهاتیا چند روژان روژێکە وەکە ئیرۆ ساڵە 2017 ملەتی کورد تێن ئازادیەت ئامادەباشیە دەبوون تەنێ هەناسەیان خۆشی بفکار دکیشان بەرێ ئازادی خوازن کورد وان ڕۆژاندا هەمیان لە قبلەیە کوردان بوو چاوێن کەسێن کو نکاری بوون لە شاهی خۆنیشاندانان هەلمەتێن پشتەوانیا ڕێفراندۆمێدا بەشدار ببن لەسەر ئەکرانên تلڤیزیۆنان بوو کەسی گومان نەدکرد یەک جرگەیەک و ڕێفراندۆم نایە ئەنجامدان هەمویان باوەری بسەرۆکێ خۆ هەبوو کو وێوەیەکێ دیجی بجی بکە گوتنێن سەرۆک یەنک و خەلکێ گوتن بگوتن خۆ هەم بێز دکردن بە یەک دەنگ بە ناوی هەموو گەلی کوردستانەوە بڵێن بەڵێ بۆ سەربەخۆیی ڕوندکێن چاوەڕێکردنا ساڵان مینا بارانên بەهارێ dilê miletekî ku stemkariya dagîrkaran bi sedê salan hilgirtiye geş dikir. Kurd vegeriya bûn ser demên Qazî Mihemed yê ku hînpîlava wî li ser serê kujerên wî li babet be çavên wan dişkîne. Careke din dengê şehîniya hespê Nemir Mustefayê Barzanî li ser zinaran deng vedida. Gurma gurma hespê İsa Swar bi xurxura Aras û Diclayê re dihate bîstin. Cejnek bû, semak bû, her mêrekî Kurd alayek bû, her jineke Kurd jî zinarek bû. Kurdan careke din gotin em bi xwedanin, me jî bavek heye, em nesêwiyên li hengên koçbar kirîne. Niha jî hîn berê me li rojê ye, roj beşek ji ala me ye. Wê li ser bilindtirîn zinarên dewleta hatî azadiyê hem bêz bike û bi bernawata yekîtî û azadiya her çar parçeyên Kurdistana pîroz dayîka şehîdên Rûmetê Kaniya Mêrxasan destên gel ber bi Xwedê vebûn lavat kirin turê girîl encamdana wê xewnê newekirin. Berê wan li serokê wan bû serok û rêber û pêşmerge Mesûd Barzanî ku rê Nemir Mela Mustefayê Barzanî û neviyê çiyakên cihgir mîras wergirê 8,000 şehîd bavê 5 milyon Kurdên li cîhanê belav. Dê 2017 de dirojeke weke îro de mizgeftên bêhtiriya bajarên Kurdan tekbîrên cejnan dixwendin. Dilovaniya xweda girtibû ser rêw kolanan mîna ewrên rengereng gul ji rengên alaya Kurdistanê dibarîn kes kusor û spî û roja zer li nîvî zarokên piçûk yên ku hîn çav li ser dîroka azarên Kurdan venekiribûn alên piçûk di destên xwe de hilgirt bûn li pêş dibistanên xwe rawestiya bûn mîna platînkan hevbeşiya genc û pîran dikirin duê şahiyê de. Duê rojê de serokê Kurdan rêda bi Kurdan bêjin hemî cîhanê em hene û me dewleta xwe divê. Li 25 Eylûna 2017 de em li ser dayîk û babê xwe yên koçbarkirî digiriyan ku ew roj nedîtin me digot em bi şanstirîn jiyê Kurdan e ku ev roj bi çavê xwe me dît. Duê rojê de roja rêferandoma Herêma Kurdistanê em hemû pêşmergeyên yek mêrgê bûn em hemû yek deng û yek êstaş referandom li destî min û hizbekan û hemûyî derçûwe kewtûte destî êwe. Ji sala 1991 de Herêma Kurdistanê xwedan desthilateke berfireh e. Di destûra Iraqê ya 2005 de mafê xwe bihêz di destûrê de çesvand. Ji ber nepabendiya hikûmeta Iraqê birêkeftinan dewna kûkiyên berdewam di sisiyê Sibata 2016 de serok Mesûd Barzanî ragihand ku dem ji bo gelê Kurd li Herêma Kurdistanê hatiye biryara çaran vîsa xwe bi rêferandomê li ser serxwebûnê û cudabûnê ji Iraqê bidin. Li gor biryara Herêma Kurdistanê ya hejmara 106 dê heftê Hezêrana 2017 de serok Barzanî roja 25 Eylûna 2017 wekû roja encamdana rêferandomê destnîşan kir. Di 15 mehê de Parlemanê Herêma Kurdistanê dema hatî destnîşan kirin erê kir û rêferandom li Herêma Kurdistanê li ser erêkirina miletê herêmê li ser serxwebûna Herêma Kurdistanê tevlî deverên ku nedibin rêveberiya herêmê de bûn wek dewleteke serbixwe hate encamdan. Lêre yek şit bi xwe xûm bilêm bi êwe ji bilêm min ew kese nîm xûm sermezarî milletê xwe bikim.
ام اوین و پیشمرگیت قهرمان مسترین رخرا و تروریستی دنیای دا تکش کانده و ناو و بانگ گلک گشتاندی همه جهانه ام خدا نت و پیشمرگاینه تفلی آستانگی و بانگ و داخواز هشیارین هر چار ولاتین داگیرکرین کردستانê ji encamên encamdana referandûmê re hewlên Iraqê ji bo rawestandina wê lê serok û gel li ser biryara xwe yek bûn ji ber ku wan tu alternatîv nebû ji bilî encamdana wê biryarê referandûm hata encamdan her sê parêzgehên Hewlêr, Slêmanî û Duhokê serbarî parêzgeha Kerkûkê û Ravanda Kurdî ya Kurdê Başûrê Kurdistanê li dervey welêt beşdarî di wê proseya pîroz dekir. Referandûma serxwebûna Kurdistanê bi piştevaniya Partî Demokratî Kurdistanî û Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanî û hejmarek partiyên Kurdistanî hata encamdan. Piştî du rojan ji wê proseyê Komîsyona Bilindiya Hilbijartinan li Herêma Kurdistanê encamên fermiyên referandûmê eşkere kirin û got birêjeya not û 2.73% welatiyên Kurdistanê gotine erê ji dewletbûna Kurdistanê û cudabûnê ji Iraqê û 4 milyon Kurd li nava Herêma Kurdistanê dengdan bi erê da. Herwiha heman komîsyonê got ku ew referandûm bi beşdariya çavdêrên navdewletî û xwecihî bi serkeftin birêve çû. Di encama ragihandina encamên referandûma serxwebûnê de hikûmeta Iraqê daxwaza vegerê jê kir piştî ku daxwaza wê hat redkirin krîzek li gel Herêma Kurdistanê drûst kir. Hejmarek rêkarên nerewa û nel gor zagona Iraqî li dijî Herêma Kurdistanê encam da. Daxwaza pûçkirina encamên dengdanê û radestkirina balafirxaneyên Hewlêr û Slêmaniyê li dema 3 rojan dekir. Piştî dawî hatina her 3 rojan qedexekirina firîna balafiran li ser asmanê Herêma Kurdistanê ragihand. Hewl da dest deyne li ser dergehê sînorî bi hemahangî li gel hikûmetên Îran û Tirkiyê hejmarek biryar li dijî serkirdeyên Herêma Kurdistanê derxist û hewlên dorpêçkirina Herêma Kurdistanê ji hemû aliyan ve dest pêkirin. Da ku ew serkeftina gelê Kurdistanê were ji navbirin lê bi serokatiya Serok Mesûd li hengiya pêşmergeyên qehreman û gelê Kurdistanê Kurdistan ji daxwaz û armanc û mafê xwe nehate xwar. Referandûma serxwebûna Kurdistanê hîn jî tapo ye. Tarafmendên Hewlêr her Hewlêre Tevî hemî kiryar û gef û fişara her çar welatên dagîrkerê Kurdistanê viyana gelê Kurd û biryara hatî standin. Ev gava dîrokî ji Kurdan re serkeftineke bihêz ku bûye tapoya ku hatiye çesbandin bi dest ve anî ku tu kes yan jî tu alî nikare dengdana gel tu nebke. Eger ne îro be sibe eger ne sibe be jî di demeke pêştir de gel dengdaya û serxwebûna dewletbûnê wek mafekî rewadê bi serkeve. Wekû Serok Mesûd Barzanî gotî êdî Kurd û pêşmerge ji tu kesî re xwe naçemînin. Siyasetên ketxwar li beramber viyana me dê biçemin. Ta em hene em ê ji bo azadî û serxwebûna dewletbûnê xebata xwe berdewam bikin û bixebitin. Alî Umar min tehedda dekem supayekî tir li hemû cîhan hebî bawçekê pêşmerge ew dijmine bişkênî. Erdem bilin dağlama Rojani run yari kame Erdem bilin dağlama Rojani run yari kame Nişana devlet buname Nişana serfa